Yanî ez çi bêjim? Selamu aleykum. Gava hûn dengê ezanê bikin, bangdanê, çend gotinin hene bi izna Perwerdigar Subhanahu ve Teala ku we got xêreka mezin û şefaeta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peyre heye. Di fermodeyekê de Resulullah difermê sallallahu aleyhi ve sellem gava hûn dengê bangder muezzin bikin weke wî bêjin. Ew çi bêjê hûn jî weke wî bêjin. Piştre selawatekê ser me bidin. Her kes selawatekê ser me bidê Allah Subhanahu ve Teala'yê diha ser dê. Û piştre ji Allah Subhanahu ve Teala bixwazin cihê wesîletê bike nesîbê min. Çikû ciheke di behiştê de dibê nesîbê bendekê ji bendê Allah Subhanahu ve Teala û Resulullah difermê sallallahu aleyhi ve sellem ez ji Allah Subhanahu ve Teala dua dikim ku bike nesîbê min. Her kes vê duanê bike şefaeta min ê girê roja qiyametê. Yanî ez çi bêjim? Te dengê ezanê kir weka muezzin bêje. Ji xeyna heya ala selat û heya ala felah eger ew got bêje la hewle wela quwete illa billah. Her carekê bêje bêje la hewle wela quwete illa billah. Ku ezan temam bû salawateke ser Resulullah bide sallallahu aleyhi ve sellem. Çi dibêje Allahumma salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed yan salawat İbrahimiyê bê û piştra vê dua hinê bêje اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته حلت له شفاعة يوم القيامة. رسول الله صلى الله عليه وسلم كتاب قوت ديك بيد مستها شفاعتها من ده وداواكار مش پروردگار سبحانه وتعالى ما حموها بكي خلقي بهشتي وما كون بكي برسول الله صلى الله عليه وسلم. وداواكار مش پروردگار سبحانه وتعالى وبارز يا ربي. والسلام عليكم.